Li ser daxwaza Kongira Netewî ya Kurdistanê KNK'ê Rêveberiya Xweser ya Rojava û Bakurê Sûrê rê li pêş hemû partiyên siyasî vekir ku ofîsên xwe ji nû ve vekin. Piştî vê biryarê Partiya Pêşvero yekemîn partî ye li Kobanê ofîsa xwe vedike û ji nû ve beşdarî jiyana siyasî di nav civaka Kurdî li Rojava dibe û rayedarên Partiya Pêşvero anîn ziman. Ku hêvî dikin ev gav bibe bingeha yekbûna Kurdan li tevahî Rojava û Sûrê. Va me wek Partiya Pêşverû em dibînin gavek îcabî, gavek bi tîcahî ku yekrêziya Kurdî çêbe. Ev yekrêzî ku hîro em dibînin di vê qonaxê pir e girîng de pir muhîm e ji ber ku dijminên Kurdan çavsoriyê ku li ser me dikin xwestin ji hêla Wek dibên Tirkiyê de dixwazin miletê Kurd ne bes yanî hedefa wan ne PYD û YPG hedefa wan tinebûna miletê Kurd e wa tecrîba Efrînê jî li pêş çavê me ku çi tê serî miletê Kurd e. Xelkê herêmê biryara vekirina ofîsan li Rojavan wek gavekî demokratîk dibîne. Her wiha didin zanîn ku ev gav pêwistiyekî netewî ye ji bo Kurdan ku yekbûneke siyasî çêbibe da ku rê li pêş dijminên Kurdan were girtin û diyar dikin ku çareseriya doza Kurdî li tevahî Kurdistanê tenê bi riya yekbûnê çêdibe. Weke pir e rind e û dixwastin di vê wextê hesas de, di vê wextê hesas de em ji ey wext bîtir bi hacî hev in. Yanî bi rastî ku niha çiqas yaxlîşî me hebin û çiqas meşakilê me hebin em kanin nêv xwe de ji xwe re hel bikin. Yanî em şûrekî me kobankî heye divê em goştê hevdu bixwin em hestî hevdu çernakin. Em ey wext yanî ji niha ji ey wext bîtir em bi hacî hev in û xwe weke pir e rind e ez pir bi kêfxweş bûm înşallah. Tiştna ji wanî mestir, yekbûnekî wanî mestir û wanî bîtir jî hebe û milet jî kî bi yek bê. Ji adara sala 2017 de Rêveberiya Xweser biryar girt ku ofîsên hemû partiyên dijber ji rêveberê re werin girtin û karê wan bisekine. Li gor wê jî ofîsa Partiya Pêşvero û ya Enekesê li Kobanê hatin girtin û pêşbîn ku piştî Pêşvero Enekesê jî ofîsa xwe li Kobanê veke. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.